Ev belemên ku di wêneyan de xuya dikin, car car dibin hêvî ji bo penaberan ku ew xwe bi van beleman digehînin Yûnanistanê. Lê heman belem bo gelek koçberên weke Alan Kurdî dibin goristan. Belemên ku koçber bi kar tînin li navçeya Bodrumê tên çêkirin û firotin. Yên ku nasnameya Tirkiyê bi ser van hebe dikarin van beleman bi kirê jî bikin. Bihayê van beleman ji 2000 euroyan dest pê dike û heta 5000 euroyan jî diçe. Penaber jî dibêjin hêviya van ya herî mezin ev e ku ew belemeke saxlem bi dest bînin û xwe berdin ava deryaya Îce. Buraya geldi Türkiye. Yunanistan gideceğim. Ji bo beleman gelek pereyan dixwazin. Min carekê hinek pere dan û ez li belemekê siwar bûm. Lê çi bû? Ez hatim girtin û careke din ez anîme vê derê. Pere çûn, belem çû, hemî tişt çûn. Rewş xirab e. Baweriya me bi kesekî nemaye. Bord aldım, gitti. Beşek koçberên li navçeya Bodrumê nêzîkî du mehan li vê derê ne û ev dibêjin, li aliyekî qaçaxçî pareyekî zor dixwazin, li aliyê din jî çi garantiya me nîne ku em bigehin Yûnanistanê. Adım var. O bana götürüyorlar burada. Kesekî Pakistanî heye em biriya telefonê peywendiyê pê re dikin. Ew wî karî dike. Eger ez bi xwe bim ez nikarim tiştekî bikim. Niha ez dixwazim herim Stenbolê. Ez ji Pakistanê hatime. Lê nizanim wê çawa be. Ez dixwazim dewlet bi fermî moletê bide. Lê dibêjin sê, çar heta pênc mehan bimîne. Üç ay, dört ay, beş ay öyle. Di nav koçberên li Bodrumê beşek zêde jî zarok in ku ew car car derbederî û koçberiya xwe ji bîr dikin û vedigerin yariyên xwe. Lê wegera welat her tim di dilê wan de ye. Li navçeya geştiyariya Tirkiyê Bodrumê bi sedan penaber hê jî li bendê ne ku bi rêya deryaya Îce derbasî Yûnanîstanê bibin. Ku ev deryaye êdî bûye rêka mirinê ji bo penaberan. Li aliyê din di van demên davî beşek penaber jî bo hêviyeke nû berê xwe didin bajarê Stenbolê ku bi rêya Bulgarya û Hungaryayê derbasî Ewropa bibin. Şewket Erkî, Rûdaw, Bodrum.